سالانه لسنور پارێزگاها دووەک بەگەرên ترافیکی چەندین کەس دبنە قوربانی بە ئاوایەکی بەتەنێ دماوەیە 5 ڕۆژên بێن ڤەدانێدا و لە ڕۆژانên نەورۆزê. 14 ڕۆدانên ترافیکی دروست بووینە و 5 کەسان جانê xwe ji dest daya û 29 kes jî bi dijwarî birîndar bûyne. Ev sala bi hevber de gel parsal jî hejmara birîndaran û giyan ji destdanê jî zêde bûye. Diyarda çûna turabî li ser cadê dîsan jî xwehilkêşana zaroka her wesa danana zaroka li bûdiya trompêla pîkep de ev cure şofêre bi tondî hatine sedem. Hekem berawerdiyekê bikin digel par rîdanên hatino çûnê ev sala digel par wek serjimêr çünkî ev sala me neh rîdan hebûn par me 13 hebûn wek serjimêr kêmtir bûye. Lêşlayê giyan ji destdanê ve mixabinî ve kopar du welatiya giyanê xwe ji dest dabû li her sê rojan de ev sala 5 welatiya giyanê xwe ji dest dabû. Beravaniya bajarê Duhok jî dibêjîtin. Di rojanên Newrozê de 8 bûyerên agirberbûnê dirûst bûne û 3 kesan canê xwe ji dest daya û zorbeya van rodanan jî şortên karebê bûyne. Bara pitiriya van rîdana egerên wa şortên karebê biye ku 5 rîdana egerê şortên karebê ev rîdana peyda bîne. Giyan ji destdan 3 kesa giyanê xwe ji dest daye û 4 kes birîndar bîne ku kesekê ji wan birîndara piyariyên peqpequşka birîndar biye peqpequş kiriye bil li şîşeyê da û pêva peqiye. Li vêre zarar û ziyanên maddî 27 milyon dînarê Iraqî zarar û ziyana maddî van 8 rîdanê sotinê evêl cejna Newrozê hatîne tomarkirin li dîvxo hêla ye. Saxlemiya parêzgeha Duhok jî diyar diketin ku di rojanên Newrozê de nêzî 12,000 kesan seredana dezgehên Saxlemiyê kirîne û bi sedemên cuda cudayên nexweşiyan jî 13 kesan giyanê xwe ji dest daye. Hejmara kesên ku giyanê xwe ji dest day li rojanên Newrozê 18 halet bûyne rojanên Newrozê ku şwana 6 kes celta dilî giyanê xwe ji dest daye. û dîsan sê nexweşiyên dîter bi nexweşiyên diliyên cuda cuda her wesa nexweşiyên cora cor 4 kes bûne. Hejmara niştergerî hatîne encamdan li nexweşxanê me 107 niştergeriyên tangaviya û zarokbûnê nepşiveyekê giştî. Her wesa 75 haletê sotinê peyda bûne ku serda nexweşxana sotinê û niştergeriyê ciwankarî kiriye. Li destpêka salanî û taneha 243 bûyerên trafîkî li sinûrê parêzgeha Duhok hatîne tomar kirin û 29 kesan canê xwe ji dest daya û 618 kes jî birîndar bûne û 43565 haletên radaran jî hatîne tomar kirin. Ev ji bilî wan bûyerên agirberbûnê bi tenê di îsal da 411 bûyerên agirberbûnê dirûst bûne û 6 kesan canê xwe ji dest daya û 15 kesên dî jî birîndar bûne û bi kujumê 443 milyon dînaran jî zararên madî bi welatiyan keftîne. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.